Hiqo salin te ti kevir nehîştin û te avêtin şeytên. Û heta rojê îro şeytan digerê û diftilê. Him bi te dadidê û him jî şerî te dike. Û dawiyê him bi te dikenê û him jî te dixapînê. Îcar şeytan bi kevira namire. Lê tu dikarê bi nûbûna hizrên xwe wî bindest bike. Fikrên xwe nû bike, tu yê riya xwe bibînê û sererast bike. Hiqo sal in hin hizrên nerast di nav me de çandin û me jî înan kir bê ku em bifikirin. Îcar şînê ku tu keviran davê wî û namirê, Bi gotinê xwe li hember wî bisekine, ew ê ji te birevê û tu yê bi ser kevê. Eger behweriya te bi gotina te hebe, serkeftin ya te ye. Ji ber ku gotinê te bi xwe kevirên te ne. Îcar şeytan bi keviran namire. Lê tu dikarê bi nûbûna hizên xwe wî bindest bike. Eger behweriya te bi gotina te hebe, serkeftin ya te ye. Û ez birê we Azad Kûse bi we re bim.